Bi vexwendineke ji Rêxistina Aşûrî ya Demokrat û bi beşdariya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Şaxê Berlînê û Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Rêxistina Ewropayê û gelek çalakvanên şoreşa Sûrî ji Kurd û Ereban, mangirtinek li ber dergehê dîrokî yê bajarê Berlînê Brandenburger Tor li dar ket. Di mangirtinê de hemû pêkhateyên Sûrî doza parastina gelê Aşûrî li parêzgeha Hesekê ji êrîşên DAIŞ'ê kirin û bang li Yekîtiya Ewropayê kirin ku hêzine navnetewî wê herêmê bi hemû pêkhateyên wê biparêzin. Ez ji Komelegeha Navnetewî hêvî dikim ku pîvanên mirovatiyê vegere. Ew nirxên mirovatiyê yê ku bi baweriyê pê tînin, mîna mafên jinan û azadiyê, yên ku li Sûriyê tune bûne. Her wiha ez hêvî dikim ku her kesekî berpirsiyan van xala deyne ber çavan, belkî rewşa mirovatiyê li Sûriyê bikeve lebatê de. Ji aliyê xwe ve Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Şaxê Berlînê piştevaniya xwe ji bo gelê Aşûrî teqez kir û doza berdewamiya jiyana hevbeş û aştiya navxweyî kir. Em wekî Encûmena Kurd li Sûrî em dibînin ku miletên me yê Aşûrî miletekî kevnareş li herêma me, me salên gelek dûr û dirêj bi hevdû re jiyan kiriye. Ji ber wê na jî îro tehdaya ku tê li ser gelê me yê Aşûrî, em piştgiriya wê wekî Encûmena Niştîmanî em piştgiriya wê dikin ji dil û can, em bi wan re ne bi hemû rengên jiyanê. Li gorî nêrîna Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Rêxistina Ewropayê, destê rejîma Sûriyê û hêzên leşkerî yên girêdayî wê di bûyera êrîşa DAIŞ'ê li ser herêma Xabûr heye. Nîzam Sûrî tehekûmê bi ewqa munezematê li ser erdê dike, ew munezematê gê silah destê wa de, quwet destê wa de. Ez qala YPK'ê dikim, ez qala Sotaro dikim, ez qala Muqeneîna dikim, grûpatê ê dê êgê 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 gundê Filla teslîm kirin, bê bêgê şer bikin teslîmî teslîmî DAIŞ kirin. Ji bo dûra dîsa bên bêjin em tên em ê himayet bikin û tevlî me bibin û ji bo dîsa xwe xurt bikin û seyterê li ser mujtemeyê kurdî bikin. Hêjayê gotinê ye ku hêzên DAIŞ'ê gelek jin û zarokên Aşûriyan li herêma Xabûrê li Hesekê revandine û heya anha çarenivîsa wan ne diyar e. Ji bilî ku bi hezaran dest ji gundê xwe berdane û reviyane bajarê Hesekê. Piştî bûyera ku li navçeya Xabûrê çêbû di derheqê Aşûriyan de êdî tirsek mezin heye ku Aşûrî li wê herêmê bi tevayî nemînin, ji ber wê jî daxwaz bilind dibe li hemû welatên Ewropî ku ev hindekahiya han di hundirê Sûriyê de bê parastin. Meksîm Îsa Orient News, Berlîn.